Vivyan roj baş. Karwan bi dirustî kengî birê dikeve û çend malbatan Karwana yekem ya koçberên serê kaniyê niha xwe amade dike wê birê bikeve ji xwe otombêlê koçberên serê kaniyê ne ku sala 2019 ve ji bajarê xwe koçber bûne ji bo zanyariyên zêdetir derbarê birêketin û gihandina wan niha Endamê Lijneya Koçberên Serê Kaniyê bi min re amade ye Birêz Ciwan Îso. Dem baş Birêz Ciwan. Îro îro 650 malbat bi temamî vedigerin ya hejmar ji wisa kêmtir e zêdetir e? Rast e ji xwe yanî piştî wek du nêzî heft sala ji koçberiyê ji êşên herî mezin gelê me yî koçber bi rastî û di kampa de yanî zor gelek ew bêje zordarî yanî umûr giştî ne baş bûn. Ana halê hazir Hejmara goya ku wê bimeşin yanî kêmî 650 yanî nêzî 500 î ye. Ev kerwanê yekem e. Ji ana heta nîv saet saetek ew ê birêkeve û em bi hêvî ne ku dosya koçbera bi dawî bibe. Ev muxeyemat, ev kampê hene bên girtin û her kes jî vegere cî û warê xwe û karibe Jiyanek nû, merhelekî nû li wir dest pê bike. Birêz Ciwan, niha min du sê malbat dîtin, min ji wan pirsî eger malê wan hatine valakirin, wan got malê me nehatine valakirin. Ka wê ev çilo bikin, wê îşev li kur bin? Yanî rast em ji we Komîta Koçberê Serêkaniyê hevdîtinê me re bi gelek cîhetên ku li ser vegerê û rewşa hundirê Serêkaniyê ew têkîlî saet bi saet rojane jî hene. Me ji wan xwest gotin komîtak ji xwe hatiye avakirin. Ez bawer im gerek demek nêz di malên xelkên Serêkanî bi temamî bên valakirin û kesên ku piştî 2019 hatin ji wir derkevin. Ji bo wê jî yanî gav bi gav kerwan bi kerwan hêdî hêdî wê rewş baş jî bibe em bi hêvî ne û rewşa ewlekariyê giştî jî baş bibe û kesê ku ji derve jî hatin derkevin û ev mal jî vala bibin ji bo ku em carê kerwan kerwan em birêk. Îro wê hikûmet Emnul Am û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê bi vê kerwanê re here Serêkaniyê. Yanî meselê ewlekarî û emniya emniyeta koçbera ji xwe ew bêtir beşên ewlekariyê li ser kar dikin. Yanî gotin ez bawer im amadekirin û hazirkirinê wan bi dawî bûne. Ji xwe wê bi kerwana jî re vî kerwanî jî re bin heta ku bigihîjin ciyê xwe bajar û gundewarê Serêkaniyê. Gelekî spas birêz Ciwan Îso saet xweş dema te baş be spas ji bo te. Ev ew kamp e Nalîn ew kampa koçberên Serê Kaniyê ye ku xelk di sala 2019 de dema ku ji Serê Kaniyê derketin di kamp ji bo wan li Hesekê hate avakirin. Zê biçim cem welatiyan hestê te çi ye? Îro hûn ê vegerin ji bo cara yekem piştî heft sala hestê te çi ye? Bi rastî hestê min wek nih yekî ji niv de dayik bibe. Yanî ti şiûr nayên wesfandin di wek rojek îro de, rojek dîrokî ji me re wek ke xelkê serê kaniyê ev roja hanê em ê binivîsînin bi xwîna xwe. Ji ber rojek dîrokî ti carî nayê ji bîr kirin. Roja em serê kanê derketin rojek reş bû, îro rojek spî bi ser xelkê serê kanê tê. Ti şiûr nayê wesfandin bi şiûrê xelkê serê kanê gok veger ser mal û milkê xwe. Bi rastî heta ana hûn dibînin xelk bi hesreta wê axê ni gok vegerin wê axa han axa pîroz bibînin. Geleka soz da gok em derbasî serê kanê vin em ê bi xwasî derbasî axa pîroz bibin gem erdayê ma çi bikin gem veger ser mal û milkê xwe. Tê çi bikê yekem tişt dema tu bigihêje serê kanê? Ji xwe ana min got, min got gem derbasî serê kanê vin axa pîroz ez ê bi xwasî derbasî serê kanê vim. Ana jî min seyara amade kirî ke ez vegerim ser mal û milkê xwe. Yanî 27 sala zehmetî zor ji kampa wê ew ê ji xelas bibin. Yanî dîsa jî em bêm elhamdulillah em karin wê rojê bibînin rojek rojek rok spîtî bik em vagerin ser mal û milkê xwe. Bi rastî gelkî zehmet e. Kes bûyî hestê ha nizane, bûyî şiûrê nizane ne gok derketin ji welatê xwe. Yanî gok tu dixwazin nas bike zehmetî çilo yê tê ji koçbera bipirse. Tu zilm û zorê nas bike çawa tên cihankirin tê ji koçbera bipirse. Tê nas bike bê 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 ew zilm û zehmetiya heyata dinyayê çilo yî. Tu ji koçberekî bipirse, yanî ana min sûretê zarokekî min dît, min di seyarê te dît sûretekî zaroke hêsirî wî dibarin min sûretî wî di basê de digirt û min şand. Ew lawik li xurbetê ciyan bûyî, dibê ez ki vegerim axa serê kanê bibînim. Ew lawik ne li serê kanê hat çêkirin, bes êşa serê kanê di dilî wî de ma. Ji biçûkaniya xwe de navê serê kanê eliqî mamoste. Gelekî spas bi xêr û selamet hûn bigihêjin şêwazê vegerê bi dilê we ye. Teban bi dilê me ye ev heft sal em dilê me lê dixe ku em vegerin serê kanê ma çawa ne bi dilê me yî. Ji xwe dilê me dişewit li ser wê vegerê yanî ana em em. Em ê bi rê de bimeşin bes ew ê kezeba me bişewit heyan bigên axa pîroz. Xêr û selamet win bigên, bi xêr û selamet win bigên. Ji xwe karwan saet xweş gelekî spas. Karwan hêdî hêdî bi rê dikeve ji hîna dem maye ji bo ku hemû malbat kom bibin û xwe amade dikin ji xwe xelk hêdî hêdî wê bi amadebûna hikûmeta Sûriyê û her wiha asayîşa Rojavayê Kurdistanê proseya vegerê dest pê bibe. Ev yekem karwan e û bêguman wê gelek karwan hebin ji ber ku ne malbatek û ne di done 12500 malbat in. Vivian, 650 malbat îro vedigerin. Yanî bi giştî hejmara wan çend kes dike? Behsa 647 malbatî tê kirin. Behsa 647 malbatî tê kirin ji xwe em bende daxuyannameya, beyannameya wan kesên ku wê vê proseyê encam bidin ew jî tîma serokatiya Sûriyê û şanderê serokê Sûriyê ji bo parêzgeha Hesekê û parêzgariya Hesekê ku wê di demeke nêzîk de yanî dibe ku nîv demjimêr yan demjimêrek din belkî du demjimêr bi jî hîn nehatiye yek alîkirin lê el îro sibeha wê daxuyanî bê xwendin ji aliyê tîma serokatiya Sûriyê ya ku di kar û barên rêkeftina Yenayar de û cîbicîkirina rêkeftina Yenayar de kar dikin him ew him parêzgariya parêzgeha Hesekê wê daxuyaniya wiha be bêtir wê amar bên yek alî kirin lê wekû destpêk nalîn tam navê 650 malbatî wekû lîst wekû qaîme hat 650 malbat lê dibe ku ne hemû malbat jî hatin amade kirin hinek belkî pirsgirêkê wa hebin hinek belkî nexweş bin hinek belkî xwendina zarokê wa hebe wê amara tam di demeke nêzîk de wê bê belav kirin. Vivian kî karwanê bi rê dike yanî ji berpirsên îdariyê Hesekê ji bilî komîta koçberên Serêkaniyê kî dê li gel karwanê biçe? Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û fermandarê wê Siyamend Efrînî wê amade bibe. Gerek ji şanda hikûmetê jî Ehmed Hîlalî ew kesên ku berpirs in derbarê cîbicîkirina rêkeftina Yenayer berpirsên hikûmî ew jî wê bên li vir amade bibin wê daxuyaniyekê jî bidin û piştre wê bi rê bikevin. Emnul Am û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê bi karwanê re digihêjin Serêkaniyê. Veguhestina wan bê beramber e ma ne yanî ev hemû xercî û mesref her hikûmet li sûyê xwe girtiye heta ku wan vedigerîn ser cih û warê xwe û her malbatek jî 2000 dolar dane wan. Bêguman, bêguman pere û otombêl û bas û mazotên otombêlê wan ew kesê ku otombêla wî taybet heye ev giş li ser hikûmeta Sûriyê ye. Her malbatek jî her wekû dibêjin defter aîlek 2000 dolarê Emrîkî jê re hat pêşkêşkirin ji bo ku bikaribe li wir xaniyê xwe amade bike, çeksaz bike. Ev heşt sal in, heft sal in erebên hawirde di xaniyê wan de ne, xaniyê wan hatine bikaranîn ya jî ketine ber şer de di dema şer de gelek kes hene malê wan wêran bûne yanî tu kes di malê wan tune lê mal wêrankirî ne li erdê ne ew jî wekû qerebokirinê her çende gelekî kêm e beramber zor û zehmetiyê ku dîtin û beramber bihabûna ku li Sûriyê heye ji bo amadekirina xaniyekî nîvco Her çende kêm e lê heta radeyekê baş e. Destpêkê gotin hezar dolar lê ev bû cihê nerazîbûnê ji aliyê xelkê Serêkaniyê ve û bi destewerdana bi destewerdana parêzgarê Hesekê ev ev pere bûn 2000 dolarê Emrîkî ji bo her malbatekê ku do bi şev li ser wan hate belavkirin û îro wê bi rê bikeve ji bo Serêkaniyê ev pere jî giş ji aliyê hikûmeta demkî ya Sûriyê ve tên pêşkêşkirin. Ti erebek ji Serêkaniyê vegeriyaye ji bo Hesekê bi taybetî beriya demekê Vivian me hevpeyvînek li gel rêveberê Serêkaniyê kir got ku wê hejmarek ji erebên xelkên taxên Xiwêran, Neşwa û navçeyê din yê Hesekê ew jî divê li beramberî vegera koçberên Serêkaniyê wan vegerînin ser cih û warê wan. Nalîn ji xwe ew erebê ku li serê kaniyên in piraniya wan erebê hawirden in ne ji ne ji Hesekê nin. Yanî hejmara ê Hesekê û ê ji Xiwêran gelekî kêm in. Ji Dêra Zorê ne, ji Xûta hebûn, ji Hims û Hema hebûn. Ew jî yanî dest bi vegera wan hatiye kirin û çend malbat jî ji bo Xiwêran hatine vegerandin lê Yanî erebê hawirde ne tenê ji Hesekê ne, ji gelek bajar û bajarokê din yê navxwe ya Sûriyê ne. Hêdî hêdî hetanî bi malbatên Iraqî hene, hêdî hêdî dest bi derxistina wan ji malê Kurdan tê kirin. Gelekî spas bo te hevkara min Vivian Fetah ji Serrêka Hesekê Serêkaniyê tu li gel me bûyî ew cihê ku niha malbat kom bûne ji bo ku karwana wan bi rê bikeve dest xweş bo te Vivian spas bo te û mêvanê te jî.